نویسکارێکی ئێرمەنی قاڵە بویەرێکی دکە کو قاسی 120 سال بەریا vê herema me rûdaye. Bûyer tê serê Kurdekî koçer, yanî çîroka Kurdekî koçerê deşta rewanê ye ku camêrî me ra neqil dike. Navê vî koçerê me Ebas e. Ebas lê Êrîvanê ji ber bûyerekî şerekî pevçûnekî tê girtin wî digin davêne hepsa Êrîvanê. Zîndana Êrîvanê de demekî dimîne, demekî ne diyar dimîne. Daraza wî jî diyar nebiye. Kes nizanin Ebasê ne Ebas ne yê din zanin Ebasê çi qasî zindanê de bimîne. Ev serê xwe Ebas ra bihîvtiyekê çê dike. Dem ser Ebas ra derbas ve bihar tê koçerê deşta rewanê malê xwe bar dikin berê dide zozanê Elegezê diçin ber derê hepsê ra derbas dibin. Ebas dengê wan dibîzde derdikeve ber paca wana temaşe dike eva li ser dirûniya bandorê neyînî dike. Her xwe xwe ra dibêje dibilîne. Dibêje hewara Xwedê bihar e koçer çûne zozana Ebas ma vê zîndanê de Ebas nema derdikeve. Ez ê di vê zîndanê de bimirim. Ew nivîskarê ku qala wî tê kirin ew ji wê demê wê zîndanê de ye. Ebas roj bi roj ber xwe dikeve diponije dibêje dibilîne hevalê wî jî vê rewşê dike mijara heneka diçine ser dike Ebas tu nema vira sax derdike Ebas jî vê qebûl dike wisa diçe. Rojekê radibin serê swê dema xewê radibin dinê wê Ebas nava ciyê xwe de jiyana xwe dest daye. Yani miriye. Ya ku dawî li jiyana Ebas aniye yani ya ku Ebas kuştiye ne şûrek e, ne xençerek e, ne gulek e, ne dewlet e, ne dijminê wî ne, ne jî nexweşiyek e. Belê tenê bêhêvîtiye. Ebas ji ber bêhêviyê dimire. Hêvî ji bo merva ew çend girîng e. Meriv bêhêvî nikare bijî. Ji xwe ber vê ye ku dibêjin mervê ku malê xwe win dadike, tiştekî xwe win dadike, mervê ku rûmeta xwe win dadike, gelek tiştê xwe win dadike û mervê ku hêviya xwe win dadike, hemû tiştê xwe win dadike. Êde eyan e dema merva hemû tiştê xwe win da kir, êdî ji bo merva wateke jiyanê namîne. Êdî meriv nikare bijî. Hêvî ji bo merva ew çend girîng e. Nexwe eger ji hêviyê nebe merivek nikare 10 sala, 20 sala, 30 salî zîndanê de bimîne. Bi kerema xwe lê bifikirin. Merivekî ku hêviya derketinê pê ra tune ve yê çawa bikare ew çend sal zîndanê da bin wan zordariyan wan pêkûtekiyan wan serata de bijî. Yan jî merivekî nexweş wê çawa bikare wê nexweşiyê ra seredariyê bike eger hêviya başbûnê pê ra tune ve. Hêvî tiştekî wisa ye. Merivekî ku hêvî dike wê rojekê çavê wî vebin ber wê dijî. Ew hêza jiyanê de wî. Merivekî derd û kulê giran ra rû bi rûyê hêvî dike ku rojekê dawî li wan derd û kulê wanê wisa dijî. Merivekî xîzan yanê kasib hêvî dike ku rojek ji wê rewşê xelas ve wisa dijî. Eva hêza jiyanê hêza berxwedanê dine meriva. Dema ev ji we çû êdî û nema dikarin bijîn. Dema meriv li ser vî esasiya lê dinêre mixabin îro rewşa Kurda piçekî xerab e yan piçekî na gelek gelek meriva xemgîn dike. Em tev dizanin Kurda nava herka dîrokê da gelek cara mal û malhebûna xwe winda kirine, mal û mewdanê xwe winda kirine. Gelek cara pêkûtekiya ra, zora ra, zordariya ra, zulmê ra rûbirû mane û rûmeta wan hatiye bi pê kirin. Herî dawî serdema îşî ve me hemiya şahîdiya wê kir ku êrişî Kurda kirin, rûmeta wan bi pê kirin, jinê wan birin, firotin, kuştin, tedalê kirin. Lê belê tiştekî Kurda her hebû kesî nikare jê bistanda. Hêvî. Hêviya berxwedanê tim zindî bû hebû. Vê hêviyê dihîşt ku berxwe bidin. Hêviya rojekê jî vê rewşê xelas bine. Vê hêviyê dihîşt ku berxwe bidin. Du sed salê dawî ev hêvî her zindî ma. Kurda hatin qirê, mirin, çûne surgûnê, der bi der wan penaber bûn lê dîsa jî berxwedan. Lê mixabin van demê dawî ev hêvî hêdî hêdî lewaz dibe. Ev rewşa heyî rastiya îro kempê ra rûbirûne vê hêviyê lewaztir dike. û ev jî meriva him diêşîne û him jî ditirsîne. Meriva diêşîne lewra Kurda ji bo ku ev hêvî zindî bimîne gelekî berxwedan û gelek berdêlê giranbiha jî dan. û meriva ditirsîne lewra Kurd eke vê carê
به هیوی و بشکی یان جی به هیوی بمینن یه نما برخو بدن ایدین نما لخو وگرن و مینا خو بجین از دیسا به هیوی بقدینم از هیوی دارم که داویامه یعنی آغریامه نوه آغریا عباسی کوچر دم باش